Ew dema û. على المسرح، فحفظ النص كان صعب عليهم شوي، التدريب والوقت. Projeya me wê berdewam be. Yek qisima Nifneya ji Xeteta Şehîd Daristan ew jî hevalek şanoger û Sultanî. Vê festîvalê em wê jî pêk tînin. Festîvala me wê ji heft bajarên Êzîhê tevlî bibine, ji Xezekê heya Dêrîkê. Helbet me dixwest yê Kobanê jî para bin. Yek tenê yê Kobanê wê ew jî tenê bi xwe darînin. Bi vê boneyê em spasiya hemî kesên ku me alîkar bîn. Ev festîval ne tenê wekî şahiyekê be, em dixwazin wekî peymanekê ku em hêviyê bidin hevdû ku ev festîval em ji zaroka re hemî bibêjin hûn ronahiya civaka me ne, em çawa pêşerojeke bi aramî, bi xweşî em pêk bînin û biafirînin û zarokê xwe di hundirê vê civakê de çawa bi zimanê xwe, bi çanda xwe rehet rehet jiyan bikin, rehet pêk bînin û li ser vê erdê xweşik jiyan bikin. Di dawî de jî ez dibêjim giyanê Silava û giyanê şehîdên wekî Silava îro di nav we de ne û enerjiya xwe tevlî vê festîvalê dikin û serkeftinê ji vê festîvalê re dixwazin. Payîzekî bê îman, dengek ji dûr dûr tê, kara ve bihna mirinê ji dûr tê û di nava babîsokên payîzê de qêrîna siloka min tê. Dayê, dayê bi lez were min xilas ke. Belafirên payîzê wê damarê min ji kokê rake û wêneyên buhara min di rûyên zerhimî de wenda ke. Tîrên ji agir xwe berda canê min, tofana ruh bi serê min digere. Yek komalek be di her komê şanda zarokan di heftê de bi hindekî karê huneriyekî jî tê ku weke muzîk çîroka heyî. Ji dinyayê me vegotin. Navê min Selim Silo, ez bajarê Dêrikê me, endezyarê ronahiyê me. Hêviyeke min heye. Ev. لكل شخص هدية تتناسب مع قدرته، وتذكروا من لا يأخذ هدية. لكن بالونتي هي الأجمل. Ez mamoste Ehmed Hemo me, mamoste orkestra Rojavan me, beşê tembûrê. Ji xwe îro jî festîvala şano ya zarokan bû. Em beşdarî vê bûn ke koma orkestra ya zarokan. Ji xwe em beşdar bûn wek vekirina wê. Haziriyê me jî ev heye heftîk. Gelekî em kêfxweş bûn û heta provê me jî gava me dikirin ji bo vê vê festîvalê gelekî xweş derbas bûn û festîval jî baş derbas bû û şanoyê jî her heft şano ku hatin pêşkêşkirin pir xweş bûn. Ji xwe ev festîval carekê mîn li Rojava çêdibe û hêvîdar im salê bê xweştir be û şano bêtir çêbibin û yanî wek em bêjin zêtirêtirî heft şanoa be mezintir bibe xweştir bibe û dîsa jî serkeftin ji hemû kesê ku beşdar bû. Navê min Sîpan Serhed, ez bi xwe şanoger im û di Komîteya Amadekariya Festîvala Yekemîn a Şanoya Hêvî de cih digirim. Û heman şêwazî di birêvebirin û perwerdekirina zaroka de jî me cihê xwe girtiye. Çalakiya me ya ku em a îro dar dixin, festîvala ku îro pêk tê, di serî de xeyalên şehîda bû. Bi vê mebestê, bi vê boneyê ez dixwazim li hemberî bîranîna şehîda bi rêzdarî wan bibîr bînim û rêya ku wan dayî pêşiya me em bikaribin layiqê wê rêyê bin û di wê rêyê de bi awayekî bimeşin. Ev festîval navê wî ji tê fêmkirin festîvala Hêvî ye û hem navê xwe ji navê Şehîd Hêvî, Hêvî Şano gerdigire û hem jî ji bo zarokan hêviyeke nû em biafirînin. Bi taybetî di serdema di sedsala 21emîn de ku zimanê Kurdî di astekî wiha de hatibû qirkirin de me bi şiyara şano bi zimanê dayikê xweş e dest bi vî karî kir, vê xebatî kir. Bi vî awayî di çar bajaran de bi heft komên şanoyê xebat hate destpêkirin. Ev xebat berbelavî salekî bû. Di salekî de hem perwerdehiya zarokan, heman demê de perwerdehiya Mamosteyên wan jî çêbûn. Hin mamoste di hêla pedagojîk de ango perwerdehiyê de hatin perwerdekirin û di encamê de her komekî lîstokên xwe amade kirin û li ser esasê ku bikaribin fêmkirina xwe û têgihîştina xwe ya jiyanê an jî peyama ku dixwazin derbasê yê hemberî xwe bikin bi vî awayî xebatê xwe meşandin. Û di vê pêvajoyê de gelek zor û zehmetî çêbûn. Hewek hûn jî zanin em di pêvajoyekî şer re derbas bûn û di vê pêvajoyê de gelek zehmetî û xeteriyên jiyanî ji bo zaroka derketin. Karê esasî yê lîstokê yê zaroka ye. Belkî hin kes hinek care dertên rexne dikin dibêjin zarok çi fêm dikin lîstokvaniyê bikin. Esasê xwe de yê herî lîstokvanên baş zarok in ji ber ku Azad dileyîzin bi zexta kesî, bi dexta kesî an jî bi nêrîn û rêvebirinê kesî ve nayên arastekirin. Ji ber wî jî însanên ku mirov bikaribe bêje herî azad dileyîze zarok in. Me xwest em di vê pêvajoyê de bi taybet bi encambûna vê çalakiyê me xwest em ji bo zarokan ortamekî yan jî zemînekî wiha ava bikin ku bikaribin bi azad xeyalên xwe li ser dikê pêk bînin û bi heman yên ku temenê xwe de ne, bi hem temenên xwe re xeyalên xwe parve bikin. Ev çalakî hate darxistin û hemû sazî û dostên me yên li derdorê me jî ji bo vê pêvajoyê û ji bo vî kar û xebatê alîkariyên xwe pêşkêş kirin. Em dixwazin ji bo wan jî spasî bikin, taybet xebatkar, Dost û endamên komîteyê di vê salê de pir xebateke dijwar meşandin.